Serdestiya xerabiyê bi qenciyê re. Pêdivî ye ku em her tiştî ku ji destê me tê bikin da ku taybetmendiyên Mesîh ji kesên nebawer re nîşan bidin bêyî ku baweriya me tawîz bike. Ji bo ku em vê prensîpê fehm bikin, divê em xeyalik piçûk bi kar bînin. Bifikirin ku dinya û jiyan de ji 10,000 sal berê zêdetir li girtiyê çawa bê. Bêguman heya ku em heman jiyanê û heman rewşên ku da bûrnejîn mirov bi tam fehm nake. Ji ber ku girfîtê yê ji cîhên herî xerab ên cîhanê bû. Mirov ji bo xwe û şehwetên xwe, ji bo şehweta bedenê û şehweta çav û serbilindiya jiyanê dijiyan. Di wê demê de ji filozof hebûn girêtiyê teswîr dikirin û li ser wan digotin, di vê danasînê de em dibînin ku Gendel çiqasî dijwar bû. Em Tîtos yek 12 dixwînin, yek ji wan got, Yek ji fîlosofên girfîtî Krîtê her dem derewîn in. Çênawîrên xerab zike birçî. Bifikirin ku hûn yek ji wan kesan in. Ew mirovên ku Tîtos ji wan re xizmet dikir û wan bawer kir û bi Mesîh re jiyanek nû dest pê kir. Û Pawlos Tîtos li wir xwar da ku wan hîn bike, da ku ji wan re bibe alîkar ku di baweriya xwe de mezin bibin, ji bo ku ji wan re bibe alîkar ku di nav çanda putperastiya xerabûyê ya heyî de, di Mesîh de mezin bibin. Pawlos li ser vê yekê digot. Wî li ser vê mijarê berê de beşa yek de gava ku wî li ser rêberên ruhanî peyivî. Tîtos ne çar bû ku rêberên giyanî yên cêhatî, rêberên rastîn de awayê jiyana nû de, mirovên ku bi rastî wêneyê Mesîh di jiyana xwe di nîşanan bidin dest nîşan bike. Û Pawlos şeşan nivîsçek taybetmendiyên ku jiyanê li ser mînaka Mesîh nîşan dide, navnîş kir. Û Pawlos van sîfatan ji Tîtos re got, da ku ew li wan bigere dema ku rêberên ruhanî hilbijêrin. Werin em taybetmendiyên ku di Mesîh de gihîştibûnê nîşan didin bibînin. Lê di beşa dudu de em dibînin ku wî ne tenê li ser rêberên lê wî li ser hemî bawermendan peyivî. Em dibînin ku mijar li ser kategoriyên hatiye dabeşkirin. Paşê bi şex an ji kalên ku bawer kiribûn re diaxivî û bi kal û pîrên ku bawer kirin re dipeyivî û ew bi jinên ciwanan Keçên ku bawer kirin re dipeyivî û ew bi xort an xortên ku bawer kirin re dipeyivî. Em li vir dibînin ku Pawlos Tîtos xiste nav vê kategoriyê ji ber ku ew ji wan bû. Îhtîmal e ku Tîtos ji wan bû dema ku ji bo alîkariya Xirîstiyanan de baweriya xwe da mezin bibin bi van hemî dijwariyan re bi rû ma. Lê gava ku em diçin beşa sê, em dibînin ku tirsa wan tiştek bi cîhana li dora wan re heye. Em çawa dikarin bijin û van sîfatên mînake Mesîh ji kesên nebawer in li dora xwe re nîşan bidin? Em wan gotinên ku Pawlos jê re nivîsîbûn dibînin. Tîtos sê yek Bîranîna wan tê wetaya bîranîna bawermendan. Di bin serdest û dest hildaran denê yanî îtayet û teslîmiyetê dikin û di mijarê de mînak in û paşê ew jî serhildanê bêtir guhdarî dikin û paşê em taybetmendiyek sêyemîn dibînin ku ew ji bo her karekî baş amade ne dema ku şîn dibin. Deriyên ku rastdariyê bikin em hewje ne ku em bersîv bidin. Û kêrê nadin ti kesî ji bawermendan, ne ji li dora xwe û ne ji li ser rêberan îftîra dikin û ne dijmin in. Yanî ji kesê û pev jûnan dûr dikefin. Ew nerm in, dilnêz in û hemû nermiyê nîşanî hemû mirovan. Didin. Em bala xwe bidinê ku di beşa du di wî li ser hemû mirovan dipeyivî, dema ku wî got ku kerema Xwedê li hemû mirovan xuya bû, lê di wê demê de mebesta wî hemû mirovên bawermend bû. Di vir de dema ku ew dibêje xuyabûna min hemû xatirxwestina wî ji hemû mirovan re ye. Li vir mebest hemû mirov in, hemû mirov, heta yên ku hê bawerî bi Xwedan Îsa nîanîne je. Li vir wê behsa nermbûna li dora me kir, lê belê wê behsa bibîranîna kerema Xwedê jî kir û çawa ku Pawlos berê di beşa du di behsa vê yekê dike, lê ew van peyvan jî di ayeta sê ya beşa sê da dibêje, Çimkî em ci carekê bêaqil bûn, neguhdar bûn, hatin xapandin, kole bûn, Ji bo xwestek û kefenên cûr be çûr di nav xerabî û çarnevabiyê da ji hev nifret dikin. Em pê dihesin ku Pawlos xwe di nav axaftinê da digire, dibêje em bûn. Her çend ew jî huyekî pir dîndar bû û bi qanûnê va girêda bû, weke ku bêje ev hemû ji wî ra maqûl nabin. Ji bo têkiliya min bi Xwedê re ez gunehkar bûm û hewcedarê xilasiyê bûm. Ew dibêje ku gava hûn li dora xwe dinêrin, hûn mirovên ku di nav xerabî, guneh û fesadiya giran de dijin. Û him ji kesên ku dibe ku gunehên hovanê nekiribin ji bîbin lê dîsa ew di xeletî û tevhevliyê di ne ji ber ku ew ne di Mesîh de ne. Emir ji bo we ye ku hûn bi wan re biçûk nebînin lê ji bîr mekin ku Xwedê we çawa xilas kir. Û ev beşek ji motîvasyona ku hûn di jiyana me de dikin. Pawlos gotinên xwe didomîne ku di ayeta çaran de dest pê dike, lê gava ku dilovanî û hezkirina Xilaskarê me Xwedê eşkere bû, ne bi karên me yên qenc, lê li gorî dilovaniya wî em bi şuştina nebûnê hatin şuştin û bi nûkirina Ruhê Pîroz em vê beşê rast digirin, şuştina zayîna duyemîn va ne valvîze. Ev nikarê gunehan bişo. Tenê xwîna Îsa Mesîh dikarê vê yekê bike û baweriya hişmendî ya bi Îsa Mesîh ew e ku me dike ku em xilasiya qebûl bikin, ji ber vê yekê em nûbûne tecrûbir dikin. Vaftîzîm sembola vê ramanê ye ku em bi Mesîh re hatine veşartin û ji bo jiyanek nû hatine rakirin. Nûbin bi xebala Ruhê Pîroz pêk tê. Nûkirina Rihê Pîroz ku wî bi Xelaskarê me Îsa Mesîh rijand ser me, da ku eger em bi kerema wî rastdar bibin, wê hingî em ê li gorî hêviya jiyana herheyî bibin wêrîs. Ev me vedigerîne tiştekî ku me di beşa paşîn de qela kerema Xwedê ya ku me xilas kir û ya ku tê xwestin ku me teşwîq bike ku em ji bo Mesîh jiyana xwe bijîn. Pawlos Li tu derê nabêje ku mirov ji gunehên xwe paqij bibin ku xilas bibin. Ev şiyana me nîne û kiryarên me jî nikarin me rizgar bikin. Ya ku me xilas dike karê Xwedê ya di jiyana me de û rastidariya wî ya ji bo me bi Mesîh ku li şûna me mir. Lê gava ku em li ber Xwedê xilas dibin û razdar dibin, kerema Xwedê me teşwîq dike ku em kirînên qenc bikin ji ber diyariya xilasiya ya ku Xwedê daye me. Gelek caran em ji yekê re dibêjin ku ez ji bo tiştekî ku wê di jiyana min de kiriye deyndarî we ye. Û hesta li vir yek spasdariya kur e. Spas. Divê em çawa û çawa hest bikin ku Mesîh çi kir her û her spasdar. Ev yek me tîne ber pirsek fikir û sipanê. Pirs ev e, em ê çawa vê prensîpê bêye pêşdaraziya pîvanên ku pirtûk li ser rastêdariyê behsa wan dike bi kar bînin? Ev gengaz e, ma em dikarin li dinyayê bêyî ku bibin mîna Cîhanê bêjin wek bawermendan em xeletiyan dikin û carinan em xwe dixin rewşên ku em mîna cîhanê xwe dikin kesekî wek derhenerê. Çi ketike ku fîlmên pornografîk çêdike Karefî pêşkeşî wî kir. Û ev kes bi berdewamî hewl da ku xwe rastdar bike ku wî kar qebûl kir ji ber ku ew rastdar pêşdarî pêvajoya hilberînê nebû. Ji ber vê yekê ew bi xulamekî re rûnişt û ji wî re got ez nikarim xwe qebûl bikim. Ez dixwazim vegerim ji ber ku îro min li ser gotinên Mesîh xwend. Wey li wî yê ku bibe terbîlîniken. Ji bo yê ku gunehan dike kevirik li stûyê wî be. Dadqendîn û avêtîn avê çêtir e. Kesekî ji vî xulamî alîkarî xwest ku biryara îstîfa û îstîfayê bide. Dê rêxistineke ku salê bi milyaran dolar qezenc dike di karê xwe winda kir. Ti mûçeya qutbûnê wernegirt. Di şirketa ku ji derketîbû di parên wî hebûn got ez tiştekî bi vê yekê naxwazim. Vî kesî bijartê ji xerabiyê cuda kir û karîbû ji Xwedayê vê şirketê re ku ji wî îstîfa kirnebû şahidiyê bike ku ew nikaribe berdewam bike ji ber ku ew li dijî nerxên wî û nerxên malbata wî ye. Û vî kesî ji xulam re got Ku ew ê demo jiyana xwe de deyndarî û ji ber tiştên ku wî ji wî re kirine û ji bo alîkariyê ku wî daye wî. Eger ev kes deyndarê xulam e ku di dema jiyana xwe de pê re derman kir, deyndarê wî yê wê demê em çiqas û çiqas deyndarê Îsa Mesîh in ku hat û li ser xaçê mir û em xilas kirin û bi vê mîrata mezin em dedbar kirin. Petrus şandî di nameya xwe ya yekem di beşa sê ji ayeta 13 heta ayeta 17. Kî di zirarê bide we ku li hûn pey qenciyê bin. Lê eger hûn ji bo rastdariyê ji fayê bikişin, hûn pîroz in. Ji bo tirsa wan ji netirsin û netirsin. Lê Xudan Xwedê di dilê xwe de pîroz bikin, her gav amade bin ku bersîvê bidin her kesî ku pirsa ji we dipirse Ji ber hêviya ku di we de heye. Ev eynî tişt e ku Pawlos ji Tîtos re nivîsiye, da ku bawermendên di civîna de hîn bibin nerm, bi tirs û xwedî wijdanek paqij bin, da ku yên ku di Mesîh de heqaretê li qenciya wî dikin, bi ya ku ew dikin şerm bikin, wek xeraben buxtanan li we bikin. Li wir eger Xwedê bixwazê dema ku hûn qenciyê dikin, ji vayê we ji ya ku hûn xerabiyê dikin çêtir e. Ji ber vê yekê em li ser prensîpa serdestiya xerabiyê bi qenciyê re bifikirin. Divê em her tiştî bikin da ku jiyana me ji bo mirovên bêbawer ên li dora me mîna mînaka Mesîh be. Di baweriya me de bê tawîz.